Girîng yanî girîng yanî a girîng bidene mindalan yanî ev tişte nemînîtin. Perwerdeka geleka baş bête kirin bo van mindalan. Çiku mindal ji mafê xwe heye. Mindal yanî paşeroja miletî ye. پیرۆزبایی لە گشت مناڵانی جیهان دەکەم، هیوادارم هەموو ساڵێک ئەو یادە بکەینەوە و بە خۆشی بەڕی بکەین. وەڵایی ئەم بەرنامانە تەلەفزیۆنەکان هاتن و ئەم بەرنامانەیان پێشکەش کرد، ئێمەش دڵمان پێ خۆش بوو، هیوادارم بەردەوام بێت. وەڵا باش ئێستا خویندن زۆر زۆر باشە و قوتابخانەکانیش بەرەو زیادبوون دەکات، هیوادارم هەر مناڵێک بێبەش نەبێت لە خوێندن، هەموومان بتوانین لە دواڕۆژدا شتێک بکەین بۆ ئەم وڵاتە. وەڵاهی تەبعەن ئەوڕۆ جەژنی منداران بوو، ڕۆژێکی پیرۆزە لە بۆ منداران. بەڕاستی دەبی زۆر ئیحتیمال بە مندار بدەین، لەبەرئەوەی مندار نەتەوەی دواڕۆژمانە. ئەمە تازە هیچ کابرای گۆتەنی ڕۆیشتین، بەس مندارەکانمان دەبی ئیحتیمالیان پێ بدەین لە بۆ داهاتوو ئیشاڵڵا. ڕەوشی منداڵانی کوردستان بە گشتی چۆن دەبینەوە؟ وەڵا زۆر زۆر باشە. لە وەختی ما شتانە نەبوو، بەس ئێستا هیچ کابرای گۆتەنی زۆر زۆر باشە. الحمدلله ئیشاڵڵا بەرەو باشتریش دەڕوا و ئێستاش بەڕاستی زۆر باشی دەیبینم. وەڵاهی مندار چەند ئیحتیمالی پێ بدرێ کەمە، هەرچەند ئیحتیمالی پێ بدرێ کەمە، یەعنی هەرچەند باخچەی ساوان هەیە زۆر شت هەیە، هەرچەند زیاتر بیرە بۆ منداران باشترە. بە هیوای چۆن مندارەکان پەروەردە بکەن؟ وەڵاهی بە هیوام ئینشاڵڵا مندارەکانمان لە خۆمان باشتر پەروەردە کەین، ئینشاڵڵا زۆر زۆر باشیش دەبن و بەرەو پێشیش دەڕۆن. لە ڕووی خوێندنەوە چۆن دەبینەوە بۆ ئێستا؟ خوێندن زۆر زۆر باشە، ئێستا خوێندنی ئێستا زۆر زۆر باشە و زۆر زۆر پێشکەوتووە، زۆر پێشکەوتووە. ئەمە جاران مندارانمان دەناردە ڕەوزەی، لە ڕەوزەی برێن حکومی بوو، شتێکی وا فێر دەبوو. ئێستا مندار دەنێنە لە ڕەوزەی مەدەنی هەموو شتێک فێر دەبیتن. ئێستا من تا سەفی پێنجم خوێندی، ئەو شتانەی ئەو مندارەی من دەزانێ من نازانم. زۆر زۆر باشە خوێندن، ئیشاڵڵا بەرەو باشتریش دەڕوا و ئیشاڵڵا پێشکەوتووش دەبن و پیرۆزبایی لە هەموو مندارێکی گەلی کوردستان دەکەم لە هەر چار پارچەی کوردستان. بەیانیان سەرلازوو چەندی بڵێ یەک و دوو دەست و دەم و چاو ئەشۆی زل ئاگۆڕی نان ئەخۆی سیپارەمان وەرئەگری یەکسەر ئەڕۆین بۆ مەکتەب ناکەی تۆز و تەپاتەپ ئەگە مامۆستا هاتە زوو زە دەنیشین بێ قسور. هەولێرەکەم هەولێرەکەم جوانە پایتەختی کوردستانە شارێکی زۆر دێرینە هەتا بڵێ ڕەنگینە قەڵای بازاری شاری منارەی بەرزی چۆلی هەموو ئەوانە دڵگرن خۆشی بەخشی شیرینن تێدەکۆشین بۆ شارمان خۆشمان دەوێ وەک چاومان تێدەکۆشین بۆ شارمان خۆشمان دەوێ وەک چاومان سوپاس. Li gor xwendina giştî a rewşa zarokên Kurdistanê tê nirxandin bi qonaxeke navendî, baş li gor Rojhilata Navîn û normal li gor welatên Rojava. Bêguman hinek sansorên civakî û olî û tiştên din carna dibine rêgir li ber pêşketinê. Lê bi giştî rewş baştir dibe, ji ber hêdî hêdî hikûmet di planên xwe de berê xwe dide zarokan û bêtir agehdarî wan dibe. Çiqas rewşa siyasî ne aram be jî, lê gerek zarok neyên jibîrkirin û yasayek ji aliyê dewletê ve ji bo mafên wan bête dayîn. Bêguman eger em behsî rewşê zaroko bikîn bi giştî li êre gel welatên derve gelek cihazî heye. Eger em bên behsî sîstemê jiyan bikîn, sîstemê siyasî bikîn, sîstemê perwerdeyî bikîn gelek welatê heyîn sehkena zarokî tiştekê pîroz miqedes. Yanî hîsaba hemû şitî bo zaroyê kiriye. Welatan bigire eger em bên hindek tiştê heyîn hindek welatan renge êre nebît renge gel jiyana wan guncêtin ket zaro telefon diket bo polîs eger dayik û bab aciz kin. Evel derve heye belam Kurdistanê ev tişta gel kertûnê me ez bêjim naweşêt belam gel vî hindê de lazim e yanî tiştek hebîtin eger zarok çewsawa eger mal bît eger derve bîtin çikum bawer ke ez zor di serahet axivim zaroyê hey li destê jinbabî hatiye kuştin. Ev tişteke heqîqet e dike em nava şêrîn nûke jî sicnê ne hikma we ye hey yê may. Zarokê hey renge ez bêjim gelek qutin mektebê kemê em dabiye. Zarokê hey em behsî giştî bikeyn eger tiştê hey bes eger em bên behsî sîstemê welatan bikeyn gel êre ferqekê hey. Tiştek dî hey zor zarûr e ez bavim. Ez Kurdistanê qedrê zarokê hey xweş divên. Belam seyrkirina siyaseta. Siyasiya an deselatdara an fermangeha an jî mezina an her her hema sehkene zarokî zor sade û sakar. Yanî tiştekê besît yanî wekî ew nîye ku pêwîst bîtin ke girîngî bo mindal hebît, bo zarok hebît rastî. Yanî her daîmen em wek rêxrawê zaroka eger em heyne şûrkeyn erkê me zor qurs e. Çikum em ê nav meşakila, nav meşakilê dixanê dixanewadet eyê zaroka wa nexweş e îlacî bo bikeyn, eyê di qutabxane mişakilê teyn ew ê gelek. Belam gel hindê mezin sade sehkenê. Yaşiyan ve em rêxrawekî sadeyî ne di hel bîtin her çawa bî meşiye. Yan qedrê rêxrawê afretan eyê tundûtîjî beramber afret û eva. Yan qedrê ewêt lawan, ewêt gencan, an qedrê komel mujtema medenî û nizanim demokrasiyet û tiştê mezin mezin bêjin eva hemû pêştir e bo zarokî beda xwe. Welatan wesa niya, welatan zarok berî hemû tiştî bû. Çimku eger me bivêt komelgehekî medenî pêşkeftî em bixwazîn. Bêguman zarokî em di dest pê keyn. Ew ê çûy çûy mezin bû. Eger me zarok înan pê gehandin, me girîngî pê dan, kemî kêmasî nebît hemû şêweyek, bêguman em ayînde ayîndekê geş heye. Bedaxwa yanî ez bêjim. Kêşe heye. Tiştê baş jî jê kiriye. Ez ev kêşana ez dêxima ber çav nek Kurdistanê. Ez tewcîh kem bo derve, bo kurdê roşenbîr, bo kurdê siyasî, bo kurdê xawen helwêst, bo kurdê ew ê hest dikin Kurdistan xweş dibe. Kurdistan lêre mu'terif e. Em çar parçeyî ne, parçek diyar e. Werin lêre şûr kin, werin xizmet kin. Kêmasî heye, lêre ji xizmet heye. Belam be şêweyekî giştî eger em seh keyne bêjîn zor sade seyrî şûla me dikin. Yanî bê ya şeva sade ye temam. Yanî ew weta seh nakene. Yanî bigire nuka ev ê rojê cîhanî mindalan e, em ev e çi roja çarê ye sibehî pêncê ye. Pênc roj me amade kir bo xweşkirina dilê zarokî li vê malê. Me gelek tişt bo nakin pîşengah kitêba ya taybet bi zaroko me vekir. Me nêmayîşê cil û berek herwesa ka keltûrê welatan û Kurdistanê çawa ne xelk gelek hat roja êkê. Herwesa tîpî mosîqa û şanogerî û operêt û ev tişte me hemû ev pênc roj e em di berdewam bîn. Yanî rast e em rojê zarokê cîhanî lazim e teniya aheng nebît, teniya festîval nebît çunkum ev e helê meşakilê niye. Ez gel vî de me rojê cîhanî zaroka biryarekê zor giring bihête dan. Bo nimûne me yasayê parastina zarokayê heyî ew ê berî du sala sal par sal hazirî bû kiriye. Nûkeyê çûye hikûmet heta nûha nehatiye birêkeyn perleman. Perleman eger gehişte perlemanê yani nûke hikûmetê heta tasdîq bikin ew diben bo perlemanê. Belam ez hêvîdar im gelek ji mêj e. Lazim e ew bigehet perlemanê û perlemanê û nehête sira çikum gelek projeyê li heyt perlemanê. Hemo sirê xwe yê girtî eger ew proje zaroka ji biçîte wêrê ez mutekidim çîte nav sira yanî heta digehîte xwe ez hîvîdar im lêre ve em bêjîn sira nebît sira bir bît bi berevpêş bû ew em bişên ser vî yasayê mindalê Kurdistanê biparêzîn. Çikum zor tiştê heye em neşên meselen bo nimûne gel dayik û bavk biaxivîn. Eger dayik û bavk quta çikê xwe quta eger em çûyîn me gotê an hikûmet çû gotê bêjît bo ege cîranekî ji biçît ke gelek quta nizanî dayik û bav renge bira bît an dibêjît ev e biçika min e kesê heq niye. Yanî hikûmet ji neşêt. Belam ew yasayê hey yasa ek bêjîtin ke mindal milkî dewlet e. Bi hemû şêweyek xêzan lazim e bezeyî zarokê xwe dibêtin. Hey heye zarokê başê tên perwerdê başê heye belam zor cara hindek xêzan dayik û bav nehoşyar in, nizanin ke xwendewarî niye. Yanî heta nek her tundûtîjî yanî qutan heta tundûtîjî yanî rêka civîn, rêka ziman, rêka qutan û serzenişt û yanî Ke tu qiseke nexweş bêje zarokî. Ev di ser seykolojî zarokî yanî ser nefsiyeta zarokî welê hêt ke ev zaroke zor bê şexsiyet, bê kesayetî bêt. derfetan. Rêkxirawa Estêra a Zarokan çalakiyek mezin di nava pênc rojan de ji bo zarokan çêdike ku hemû coreyên kêf û xweşiyê ji wan re dike di nava tablo molê de. Seyranxanê weke çalakvaneke zarokan hêvî û omêdên xwe ji bo zarokên Kurdistanê û paşeroja wan dixwaze ku tiştên herî baş ji wan re bête kirin. Hêvîdar im dûmahî ez di qisa xwe bêjim zarok zor pîroz e. Zarok bûnewereke lazim e û pêdivî ye. Em ê mezin zêdetir girîngî pê bideyn û perwerdekê baş, tendurustekî baş, hîç kêmasî nebîtin. Bêguman eger kêmasî nebît ew nebîtin me kêşe niye û hîvîdar im dayik bav zarokê xwe gelek xweş bivên. Hikûmet gelek zêdetir girîngî mesela zarok bidet. Perwerde, mamosta hevalê zarokî bît. Rêber gel zarokî heval bît. Li derve hevalînî welê biket gel zarokê dî yanî xweştivî bin û her wesa ez hêvîdar im ew yasa zor pele ye. Zor pele ye peleyî lê bikin. Bigete perleman ez dawa li wezaretê kar dikim cexit bikene yanî lezê bikin bo hikûmetê bigehînine perlemanê bo ey em yasa eger hatek Çêbû ew ser kirin em me quwetekê heyî. Em diçên gelek tişt heye bo zaroka em cêbecê bikeyn û gelek kêşe dê hene çareser jî bin û dubare ez çavê hemû zarokê cîhanê û bi taybetî ew ê zarokê bênazê di Kurdistanê ez maçî dikem û bêjim biborin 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 eger min neşiyaye hêşt û Me kar kiriye belam biborin ez nûke jî zarok ser trafîk dibînim. Zor ez tawanbar xwe tawanbar dibînim eger zarok ser cadê ye belam eve ne muşkileyê min tinê ye. Muşkile hikûmet, muşkile xêzan, muşkile heman. Lazim e em bezeyî bi zarokê bibînin.